تانوکه نزیکی 10 برپرسو جمارکا دیا فرمانبرین حکومی السنور پارێزگەها دووکێ دوسێن گەندەلیێل سەرهاتینە vekirин. شێت گەندەلیێ ئەوە چەندەها ساڵە هەریەت هەبین بەس ڕێژەیە ڕێژاوێ هەندێک جارا زێدەت بین دەجارا کێمت بیتن گەرەک کەسیە لێرە هاتینە دادگاهکردن ژیانی کەسێت هاتینە بەر دادگەهێ و دادگەهەیە بڕیارە خۆیان دوماهی ژیا پێدای هەروەسان نوکە ژیوێ گاوێژین دە کێسێتین هەندێک ڤەکۆلینال سەر تێدەکردن هەندێک ڕێڤەبەرن هەندێک فەرمانبەرن وان ڕێڤەبەریا کارتکەن هەرێک ji rêveberê bajêrvaniyê û balavkirina Kahrebê li qeza Şêxan û rêveberê bajêrvaniya Akirê û ragirê kulîca Akirê û jimareka berpirsên diyên hikûmî li Duhokê dûseyên Gendeliyê li ser hatîne vekirin. Tinê li rêveberiya giştiya Kahreba parêzgeha Duhokê dûser li ser 4 fermanber û rêveberê qezayekê hatiye vekirin. Sî heyvê mehkema Qasrokê em agedar kirin ku ev karmendê hewê li defme ser dimeta tehqîqê piştî sî heyvê gazî müdîrî jî kir û lijna müşterata yanî 5 kes hatine daxwaz kirin yanî çêdbîtokê ixbariyekê hatiye kirin ku çend teqrîben 6000 litrê panzîn û gaz wêlê berzene ev wek ittiham pê hatiye kirin. Ilgurey zanyariyan piraniya wan berpirs û fermanberên dûseyên Gendaliyê ser hatine vekirin. Li rêveberiyên bajêrvanî û tapoyê ne beşek ji wan kêşeya êklayê bûne û bê tawan derçûne. Beşekê din jî bo maweyê katî keftîne di zîndanan da. Hindekên din jî li ser karên wan hatine ladan. û çend saleke dîvçûn li ser Gendalkala dest pê kiriye. û tenane di ev sala da hem ev rêjeye berevzêdeyê çûye û hem jî jimareka berpirsên parêzgeha Duhokê bi timeta Gendaliyê li ser postên wan hatine ladan. Nasir Elî Rûdaw, Duhok.